Dema bi xêr be temaşevanên hêja û delal. Careke din bi hevdû re li bernama xwarina malê. Ji xwe bû dema buharê me xwestim xwarina xwe li çolê çêkin nav şînkayê di. Ji xwe me dawa dayika xwe ya dê me yase kiriye ya dê cîhan. Me xwest em li vê derê bi mer hazir bin xwarina îro mêvanê me îro ne. Hûn bi xêr hatine ya dê xeleka me îro. Ser sera û ser çava hatin hûn çawa nin baş in? Baş elhamdulillah hûn çawa nin? Sax bin ser sera û ser çava. Ji xwe me dixwest em xwarina xwe îro em şamboreka çêkin bi dayikê me yê mezin. Ji xwe ji ber ku tûrasê me yê Kurdayê kevn e me xwest em xwarina xwe bi hevdû hazir bikin. Em hêvîn me re bin em xwarina xwe hazir bikin bi hev re. Ji xwe li vê derê cem kîlok ard heye. Ji bo ard kevçîk hevîrtir ji mer divê û kevçîk xwê ji mer divê. Awa xwê dor Li wê derê em ardê xwe hazir dikin, me li hev dûxin. Ava me ji xwe ava me fatir e. Çê nav ava cemidî bi ji bo zû tirş bi. Bera ya dê çê ki ji ber rûyê avê zan çixesî ber. Ev şîr germ e. Bes. Yani kava di ber tê? Evet. Bes bes. Şoya dê xwarinê xwarinê wê kevn bûn ne? He xwarinê me kevn bû. İca debûlê û beloî jî pêr heva xweş bû. Ê biharî. Ê biharî. Xwarinê buharê ji xwe xwarinê buharê beloî ne. Beloî debûlê xweş. Îca me dibirin çolê. Me çû çolê dixwar. Ez got qey goştê berxa dixwe. Wele. Xwarina çolê xweş e. Erê. Pîvaz bi çolê xweş. Wekî çi xwarinê kevin hebûn we çê dikirin berê? Çi kutilk hebûn, şamborek hebûn. Ev tişmiştê wilo hebûn. Beloî çê dikirin. He beloî çê dikirin. Ev çi zalata bû te bû lê bû mücedera bû. Mücedera bû. Pelûl melûl bû ma çi bû? Ehmetiya pîrka micarê çê dikirin. Bes avê ber. Av bes wilo. Destê xwe bere şil bike deyn ber beral ber. Beral ber be ji bo dest xwe cayê bike. Ana divê hevîrê me xweşik bê girtin wê çawa bi hevîrê xwe çilo bikin? Çawa na na xweş a xeyrî me ne. Divê ez wilo rûnê. Nayê girt çima. Ku mirov wilo nerm neke. Strandin gelek jêr dibê ne? Wextê nerm bê tê piçik ardê dib diber. Erê rast e. Yani ard muheded jêr tune her carê heta gor ardê te go. Ava xwe dikem ya xwe dikem. Rast e. Ji xwe vê de yadê cîhan jî alkarî mer dike pîvaza hûr dike. Ji karên pîvaz wezîfan pîvaz. Em çi bikin? Rastî me berê xwarin gelek çê dikirin. Me jî hinkî lê ji xwarina qiryayî. Em jî keslan bûn wek demê. Şoreşê derketine. Erê wana. Çê bikin? Şoreşa jinê ye. Erê wala em ê şoreşa jinê ye. Ana ji bo Demê berê hana ji mir çar pîvaza datînin em ê mişe bêna çêkin. Demê berê me zer sifrî kulo me pîvaz hûr dikirin. O qa goşt me dixistin. Tê bîra min ji rehmetê Erê berê wilo bes ana xwe sê pîvaza çar pîvaza. Na madê me dêşin me berê me mîratê madê me nedêşiya. Ew bi teneka pîvaza me dixist dikir kutil ku ana ana li vê derê û kîlo goşt yani em hazir dikin nîv kîlo pîvaz. Erê. Ê berê wilo berê 5 kîlo pîvaz bûn û nîv kîlo goşt. Wî çaxê jî kuflet pir bû, kufletê malê pir bû. Feqîrtî bû jî. Feqîrtî hebû. Rast. Na na berê jî xêra berê hebû. Xêra berê jî hebû. Dermale hebûn. Goşê dermala êvara dikir nav avê tê bîra min. Me dikir nav avê û. Û sibehê em rabûn me hûr dikir me çi ba tirşkê fasolya ba tirşkê eşkayî bû. Xerkê dikirin qelî di dikirin teneka di. Herê. Yanî berê carê tê bîra me. Hewlayê me tirşik çêdikirin ê wextê ku me mihşî ma mihşî eşkayî çêdikirin. Me qaşe ew serkê becanê reş baya ê çi baya. Me ew jî eşk dikirin diştin çile. Em ê binixumînin. Ê çileyê ca carê me goşt xist navê û me dikir. Kîskî ewil dey. Tirşikê me digot tirşika qaşla. Qaşlê becanê reş ba ê xirtika ba ê çi ba me çêdikirin eşkayî. Me çêdikirin me becanê reş eşk dikirin me xirtik eşk dikirin. Erê ê ana nemayê ev demana re her tişt nihe. Ji xwe li vê de hevîrê me hazir bû me bihêlin heta nîv saetê heta sêr bi saetê me bihêlin hevîrê xwe heta tirş bibe. Heta ku em danê xwe hazir bikin biqelîn wê ew jî tirş bibe hazir bibe. Em ê ana binixumînin. Em ê bidin alîkî heta ku ez dibe cîkî germ de be zû tirş bibe. Goşt têwilo bihê. Erê yadê. Ez ê pîvazê xwe me hûr kin. Erê. Piştê nam Ji xwe divê ji bo dan divê Ana berê heyat. Wala giş bi qewet bû. Xwarina berê kiştê berê kiş mala wê Derman û derdîn û giş bû nexweşî laş. Xwedê wekîl bi goştê heywana çêdikir temayê nemayî. Di ferûca çêdikir temayê nemayî. Xwarina berê giş tebîî bû. Birgul birgul. Xwedê me serê şair me şeyan got xelkê girar çêdike min wele vê malê girar çêkirî. Ne? Ana ka. Erê. De min e berê tekin mer tune bû ha û bes bi qewet. Em diçûn xernûfê. Em diçûn pişkula, em diçûn qurma, em diçûn pûş. Ez negem va tişta. Me dikir piştî û me paçik da tanî vir û me dikir werîs dikir serê xwe me bazita. Xwanan vê derê nîv kîlo pîvaz li cem me yê. Em hazir dikin û kîlo goşt li cem me yê. Ji xwe ji bo danê kevçîk mihemera dikirine dikeveyê. Zêde teberat nakeve bîber dikeveyê û xwê hew. Dawî em bexdûnsê ji dixênê. Ev bexdûnsa xwe hazir kir. Ji xwe me bexdûnsê xwe jî hûr kir me hazir kirî. Zilma zilamê berê hebû. Divê xwarin wextê wê hazir ba. Hemû xwarin jî nedixwarin. Na na emrê min bû 50 sal. Ê serê sibê çay taştê tine bû. Çay taştê tine bû. Hesab jê dikir. Û bi ruxum bavê min rokê li me nexist. Îhtîram hebû. Ne? Rast e. Îhtîram hebû. Îca ev te diyê sobê wan ê ardû bû ê tepika. Erê. Wê serê sibê raba beroşa xwe nê nîskê. Daniya ser û sibeha nîsk bû hew. Cehs. Rast e. Ha taştê tine bû wek çayê û tê bêva tij miştê wilo tine bû. Heft şikl Verê pê nîsk. qayîl nabin. Erê wala. Erê wala pê qayîl nabin jî. Erê. Feqîr ne feqîr ha ana wilo ye. Pîvazê te negirt. Ma xwarina berê. Ma ka nexweşî berê heb. Na wala. Ana tilkêd neri feqîra bawîne. Ana ana min got. Min got ana tu dibê du pîvazin nav kîlo goşt bê madê me dêşin. Berê zanim safok tê bîra malhê wek wê leganê tije pîvaz. Qesê wî goşt me xist nav me kutilkê xwe pê çêdikir. Taban carê ku dermale ba bi rastî xêr hebû. Ca sala me dermale çênekirina. Erê wilo bû. Yani hindik me dixiste lê. Û rokê ne kesî digot madam diêşin e wilo ana çar pîvaz ha kî bixwe bî wala madam ji pîvaza diêşin. Rast. Nema ne wek berê berê insan rehet bû. Rûnê erebî bû. Xwedê. Keçê ma em şev û ro ne disekirî pîst û şata tam çola bû rokê me nego ay. Hê ana di firax ew ji wan cele derket. Tenûrê çêdikir tenûra me di hewşa me de bû. Çê dikir û ca Ehmedê Xezûrê min jî gund necarî dikir. Ca rûnê erebî tanî lê. Tolo cê dixistin nav nan û dixistin kîs û didanê tanî. Îca me ew wek hevrêşkê çê dikir. Erê îca me çê dikir ma wallah lazim. Ji goştê berxaje û hevrêş xweş. Ma nanê tenûrê. Hevrêş çi bû yanî ew ji nan çi bû? Nanê tenûrê çilo ji tenûrê bû germ. Me hûr dikir dikir gep, dixwest mersefkê wek wê nade. Me rûnê erebî bera ser dida, piçike xwê. Cana me lê dikir, cana me lê nedikir xwê jî. Ji ber nan berê şor bû. Ê ma ma tam dida. Tiştê wilo tebîeta wilo çû. Xêr û xêrat giş pêr çû. Ji xwe em ê pîvazê xwe hûr kirin, xelas kirin, em ê biqelînin. Em ê hinek zeyt bavêjin binê wêna. Herê goşt gelek bira zeyt hindik. Bira biqel. Ez bira biqel. Em ê pîvazê xwe bavêjin nav. Hawro pê bigir. Bona la. Er bedaran pîvazin. Pîvaza te qan ji rawest. Çilmisi. Em yani elbette bên heta biçekî biçilmisi. Me goşt. Berê giş xêrik bûn. Bereketa berê pir bû. Rast. Ne wekî ez ber ku xêr nemayî bereketa ana jî nemayî. Erê. Berê kiraz bêra xwe xaniya xwe biseyîne de wî cîran giş lê dihatin hev. Ana kî kê dinar nema kes kesê dinar. Yani xêr û bereketa berê giş çû rastê jî. Yani hay kesî nema ji kesî heye. Heval ya ji na berê heval ya ji na. Xwedê bira ne mal bira hatine. Em zarok bûn jinê wek emrê me û na ji me û ana mestir jî. Eyda sibeha te ew hêlan şer'a çêdikirin. Wallah tê bîra min. Ew jinê mezin diketin wê hêlanê sibeha eydê ji ber ana demê eydê jî hat bîra min. Ew jinê mezin diketin hêlanê wek zarokek ana. Me hêlan wilo di qabilî hev çê dikin. Yek ji vir yek ji vir gê xwe datanî ser. Erê. Îca me got hatiye eyda va heciya gunê dê û bavê weşiya. Hatiye eyda Remezanê dengê Yasîn û Quran. Me wilo distira û diketin hêlan û yek dijî pişt me di me dihejan. Ê ana kî? Zaroka wilo piçûk e. Xwedê zarokê deh salî niha tu bê ji xwe hev derkeve nav zaroka wilo dû a eyb ez em ji kir bigerim ya ez neza çawa bikim. Wilo xwe mezin dibîne. Mezin dibîne. Û berê dayîk bûn wek mesela hate got. Tê bîra min ew ew meseleyê. Ana ya dê eybûn ket dinyayê di. Erê yani yani zarokek tiştekî dike ser wî bi hesab e. Berê yani bikom bav bav û bav li cem hevdû bûn. Yani zarok li cem hevdû bûn, dê li cem hevdû bûn. Yani ti cey xemayê nedixwarin rastî. Berê sê heb çar heb di nav malê mizewec bûn berê. Nav hev de mutefeq bûn berê. Ja dibû bara eydê me destê xwe hene dikir heta vê me wilo gul wir çê dikir. Berê xweş bû ma wek ana. Xwezayî bû. Sibeha eydê miro radibû te digot tê bîra min sibeha eydê tim û çekê me êvarî me datanî ji xwe re me destê xwe hene dikir me çekê xwe datanî ber ber serê xwe serê xwe erê welleh serê sibê rabin bi xwe kin. Ê ka ka ew ka ew hecêkirina eydê ka ew ew kêfa li dinyayê nemayî nemayî yanî şahî kêf Ana wilo dilê me şikeste va ava ev eyd çû Xwedê wek ne eyd. Rast e. Wilo mero ne mirtah e. Erê welleh. Xweşî dinyayê dema. Wala wilo. Dinya adet teqalîdê dayikê me, bavê me, civaka me ka giş çû tiştek. Civak xwezayî xweş bû. Bav di malê de bû, xwezayî bû. Bav di malê de bû kesik la xort qîz wêrî bûn teniştayê rûniştana û pêr nîqaş kiribana. Xelas mezinê malê bû. Hesil dê û bav bû. Ve zilam dizewicî, pîrek dizewicî ew ne diştexilî. Divê dê û bavê ya bidin wî ya nedin. Ê ana ser kêfa xwe. Erê ana. Erê. Erê. Ji xwe vê de pîvazê me qeliyan hazir bûn. Vê de kîlo goşt cem me heye. Me bajin nav pîvazê xwe. Xwe me got nîv kîlo pîvaz in. Berê ev dewala me hebû kanî tê de bû. Şe kanî bû. Me ev berê qûm hûm tune bû. Me kevir didan hev û me dikire terektora me danî ser bêndere û ev mekîna wa hebû. Dikirin qûm me difirot. Berê me wilo dikir. Îca di wê te'bê dihatin malê, qedehek dew vedixwarin û sê lib xurma bûn, tê bîra me hesîlê xurmayê. Hesîlê xurma, te dî vê çi xweş bû, dims û hingiv. Ma mêşê me ra bavê min tik du ode ev tişe mêş bû. Maşala pê şeş teneke ve ev hingiv datanî. Û me nedixwar jî ha dilê me nediçû. Û nîvişk. Ma kes evê rûnê an û zeyt berê nestehmilandin. Ê gor wilo jî nexweşî jî tune bûn. Nexweşî tune bûn. Nexweşî tune bûn. Na maşala çi bi qewet bû ji Xwarin giş xwezayî bû. Pîrekê berê tu dibînî bê çi bi qewet ji Kê mero derzî li heywanat xist berê. Ana heywan gi ser derziyan. Erê wala. Xwarinê berê wekî de çi hebû? Çi hebû? Xatirok çekî nas bikin. Ma cedera bû, girar bû, nîsk bû. Ev tişmiştê wilo berê hebû ne yanî tê goştê dermala bû. Erê. Ne wilo gelek ev xwarina wilo tune bû. Tu carge Mirîşkê evê mekînê nedikirin. Ê malê bûn, elokê malê bûn, qaz bûn. Evê giş ê malê bûn. Heywan yanî giş ê malê bûn. Goştê berê ê malê bûn. Em yana vê de hinek xwê bavêjin nav. Û me bîberê bavêjin nav kevçîkî. Jiyana min. Hani kan mesela ev xeltawlo محمرة يا مناخني صوت صور مدخني محمرة بري حمرة خستي ندخل نا انا جي مناخني بس انا خرد خير Yani tişt hinek hem li gor rexbeta insan e. Ana jî ez çêkim ez ekîd hema re naximê dê. Ji bo mala xwe çêkim ez naximê dê. Bes hinek hinekê fa Xwe xwe jî gor rexba her insanî ye. û tişkî dixwazin. Me xuya xwe û bîbera xwe ve avêt nav. Me şixulê 5 deqakî raqelînim. Ana bide cime radqeli me bên şixulê 5 deqakî me dûra kevçîk Muhammed bavêjin nav. Rêya dê me camê veger dîsa civata xwe heta goştê me çêbe. Wekî di em dixwazin qala xwarinê berê bikin. Hinek xwarin hen rastî di civaka me ana de nayê çêkirin. Yani gelek xwarin nayê berê digotin keçelok hebû. Keçelok jî hebû. Hebnîsk hebû. Ev tu jî hebû. Ji ber ku ana kêm tê çêkirin ez dibînim. Yani di malat gelekî kêm tê çêkirin. Kêm dibûn kêm. Ne ne wextê me birgul dikelandin. Mesela ew wek hûrik hebû wek hûrik ew halê xwe me çêdikir wek pelûlê çêdikir digot çi ew ye. Navik lê dikirin em nizam navok weke dankê kutilka wa bû bes li halê xwe hûrik bû. Meyêr xelkê axirbet meyêr jî çê hênê habî tiştê kevn hebûn xwarinê kevn pir bûn. Tê xwarina berê xwe ne weka. Berê nok û nîsk û Berê me girar çê dikir bêhna hêna di gund ridet. Hê ana tu çi çêkî bêhn derna. Hê bi rûnê erebî bû ji ber rûno. Rast e. Nanê tenûrê bû berê ev ê firnê mirna tune bû. Ê tenûrê bû. Xweş bû nanê wan. Her malik tenûrik tune hewşê wan. Hîn jî hîn jî li gunda hîn jî tenûrê mala hene. Ez hatim xeswa min tenûrek wî hebû. Ev wek simika, wek serûpê û so tenûra xwe dida da dida. Sihur dikir û cawê tiştê xwe têxista beroşê û daniya ser wî agirî û qelpaxa tenûrê digirt dorayê seyad bê mana ew qulik jî seyad heta sibê. Heya sibê ew xwarin ji hev dikin. Ma çi xwarina xweş bû. Îca ez jî jê elî bûm. Ana ana jî heye. Ez jî jê elimî bûm, min jî tenûr da wilo kiribû hewşê de axibe ji bo xwarinê. Herî tehma wê xweş bû. Xwarina ser agir gelekî xweş. Ewle ji her dike. Xwarina ser agir gelekî bi tehm û xweş e. jî. Rast e. Ana goştê ferûca mesela em tînin û patat dikin qat. Qatik ferûc û qatik patat. Giştikî û dixin tenûrê û deveyê digirin. Ana gom dirin gunda keçika xalê me mesela li wir li gund tenûrayê heyî. Ana wilo çê dikin. Xweş e gelek. Şekrayê têr nabe. Goşê ser fehmê tenûrê agir gelek. Şê ser agir xweş e wê tema agir xêr şî. Dîma bûkê berê tanî kiras xeftal wa dikirin hebe xwez wilo bûn. Hevaşî. Hebe li min dikir û ew ser çav kir keske bû. Davê tu ser çav min ber xwe nedît. Ber xwe nedît. Neceh heme. Neceh wextê me ayî zarok bûn. Ê bîra me evakî şîn û dorayê min terres. Û ew ji qeda te ve ew tişkî ew Digot çi digot hepirî. Ne çi? Ne hepirî bû lê wilo sade bû. Ewa kesk. Erê ewa kesk. Wilo bû berê wilo. Sindoq. Ya Rabî ber xwe nediya baş destê me dike. Bes babo betilî. Ji xwe piştî me kevçîk Mihemed avêt nav me hinkî pişt Mihemed me lê vedi. Ane me Li vê de ziwa bû. Lê piçek rûn jî bavêjin nav. Ji bo tema rûn têkev nav di. An vê de teqrîben cem hazir bû. Em ê gaza xwe bitefînin. Em ê dest hevîrê xwe bikin, me hazir bikin. Şixwe me li vê derê me tala xwe ya hevîr hazir kir, me hevîrê xwe anî. Em ê ana dest bi rastkirnayê bikin. Li vê derê wek hûn dibînin hevîrê me tirş bûye, hazir bûye. Em ê ana dest bi hevîrê xwe bikin, hazir bikin. Girkê xwe çi? Me girka çêkin. Kerem kiya dê. Em ê girka vê Erê girkara. Girka me rakin. İyice insan heta weş. Şu bu girkê xwe neyse. Ha. Destê xwe artlêk artlêk. Hevîrê me xweş çêbûye. Ne zêde ne nerm e û ne eşk e. Na, xweş. Fire bik fire bik. Ji xwe dê biçekî hevîr biçekî rehet bijî girik jî dê biçekî rehet bibin ne? Ha. Hani girik rak. jî min hinek çêkir vaye. Textikê di her ez ê bînim çêkim. Bere erê çêkir. Ka ard ne alıştı. Sıfır çêvê şide. Berê. Şu pêm nasıl? Yani dê firebûnayê nem baş bi ji bo tenik bi ne qalind be. Serê ji kê ard. Erê an ewl. Çiqa tenik be ew xweş e. Ji ber ku biraşinayê ser agir gelekî. Kêrê nîvî qut nîvî Nêzîk bike yadê. Ez ê wilo bikim ji te roja tu çi. Bira yadê ji nêzîk bi. Evînê esmer heme rûçê dike bêtir xwe berdide. Evê te wek lastîkê. Ardê zîroyê ye. Ji xwe hinek bi şewkê jî karin rast bikin ji bo bê girtin. Jiyan sifrî ka. Ew girik jî xelas bibin. Şemborekê wilo mezin xweştir e ji wan ê qaliba. Ê qaliba biçûk jî tên. Te gire qalin din jî. Wilo ji bo biraştinê gelekî xweş in. Girik hazir in. Qirab agirê xwe bêxe. Beraq ya dê ca. Ya a gotê xurt ne ezin taban. Tê bibirêjin ne? Erê ya dê. Kiraş çi xweş. Xwe zê agir bikim. Nanê sêlê. Erê. Beriya nanê sêlê kir. Ha, firetir dibe. Tendik. Ha. Xirane. Ha. Tendik. Müşkile tahtiyekî di heva min baş bû. Bira xelas. Erê ne ji bo hevîr xwe berde. Çiqay teror dike. Hevîr xwe berde. Ne şem ji textik tune. Textik dara wayî dişime. Ji Na nikar. Dihekim pê nav. Resulê ma piçke xwe berde. Piçke sêla xwe ke. Erê erê. Hazır sêlê ke. Şixwan hemê agir bixin em ê şaboreke xwe ser em ê bibirêjin. Agirê me xurt bibe cî di sêla me germ e. Bira du tamisandî bi ji bo ku batê nemîne. Wextê biraştinê neqete. Zor bibe. Em ê şamborekê xwe bibirêjin îca. Sî. Heta sêla me sor bi. Ew ê dest biraştina şamborekê xwe bikin. Vê dema sêla me sor dibe. Şoy di deqa wê binê çêbim ê qulpîna lê de. Xwe şamborekê biraştî xweştir ji ê de. Jê qelandinê. Rastî zêta yê kêm e. Bêtir sihî ye. Jixwe li dereng jî bû heta tepê me biçekî sor bûn hatin vêxistin zivistanê teb zû nehile. Ji xwe em gihan dawiya xeleka xwe em bi hêvîn xwarina me îro bi dilê we be û em spasiya her dayika dikin ku îro bi me re rastî keda wa hebû em kêfxweş bûn bi hatina we ser sera û ser çava hûn hatin em hêvîn in xeleka me îro bi dilê we be heta xelekê nû hûn bimînin di kêf û xweşiyê de.